Dê dil neket herçî nedî azarê. Ya tivengê bersiva namêt min bide. Avanê şêrê tu nabezin pasewanê dar beriyê tu bivira dikezin. Dem baş bînerên hêja û xweştivî di vê xelekê de ji bernameyê Aso de em pêk ve serbûra şairekî ji Kurdistanê gengeşe bikin bi xweşhalî ve mirabûne bi mêvandariya şairê berêz Rêkêş Amêdî. Mamosta tu gelekî bi xêr hatiye vê Gelek spas Serkava. Spas bo te jî. Mamosta destpêkên te yên şi'rî kengê û çawa dest pê kirine? Ez qutabî bûm li navincî dema êkem car min viyay yan ku min ez xwe hesiyam ku min çend rêzekê di hozanê nivîsîn. Belê. Sala 77ê viya dîmahiya 77ê 78ê û heta niha jî Em pîçek hêşta di berdewam in. Belê. Mamosta wekî şairekî klasîk dihête nasîn. Belê. Bo tu maye heta nûke di kirasê klasîkî de te xwe neguhartiye? Min yê azad jê teyn. Lê ya azad ew mexsed negihantiya min viya bi klasîkî bigihîne. Çunkî min barepitirê hozana stranê nivîsiye. Min stran dane stranbêja. Hozana stranê divê tenya klasîkî bîtin ji ber kêş û vekêşa sanahîtir e bo selîqê û lehnê. Belê. Mamosta hezkirina te bo şi'ra klasîk çunku şi'r beşeke ji stranê yan jî hindek ekerê dîtir hebûn. Hozana klasîk min gelek tişt tê de dît ser miletê Kurd. Ehmedê Xanî û Melayê Cizîrî û ewel me kir ku em bihêne girêdanê dîroka kurdewariyê ve. Tameka taybet da hozanê we. Piştîngî em ji xwe vêca çûyîn me hinde hozan vanê dî xandin yêt Kurdistana bila bîtin her çar parçê Kurdistanê jî yêt hêminî wekû li roj helatê û yêt cigerxînî wekû roj avayê yêt nalî û heta yêt Ehmedê Nalbend û gelek hozan vanê dî. Hozana we bo min geleka mereq bû ez bixînim çunkî gelek tişt hozanê me zanîn ka dîroka miletê Kurd taybet Ehmedê Ehmedê Xanî eydiyê de heku dibêjin memozînê de hinde tiştê gotî ew tişt bo me gelekê xerîb bû heta nûke jî gelekê biha ye ew tişt. Yanî mebest ew e tu neşît meselen van tişta binyasî Birêka şi'rê azad jî yanî meqsedê min şi'rê klasîk bû ev yanî. Li demê me ya azad geleka kêm bû. Ya azad ji mêşîn ne derkeftî dîf emrê me. Belê. Ji yê me em ya klasîkî bû û ez tamê pê tişt klasîkê wedigirim ji ya serbixwe ya ya azad e. Belê. Gelek şair dibêjin helbesta kêş û serwa heta radekî heta radekî rêgiriyê pêşiya azadiya şairî diket. Tu heta çi radê tu xwe nêzîkî vê vê meselê diket? Eger hûzanvan şair yê rewşenbîr bîtin kêş û serwa gelek xwendibin û gelek tişt ser re borî bîn gelek ne astengeka mezin e. Wextê me got azad, azadî ew nîne em hema ya nê ya azad jî ew ê jî kêş û serwa hene. Belê. Bes kêş û serwa tu yê cudahî tê de ye, tu pêtirê azadî tu li kîrê serwayî bîniye xwarê. Ne şerte êk dîf êkê bît an ya êkê ya sê bersivayê bidet an sê ştî êk bin ya çarê ya cuda bîtin. Lê ya klasîkî Ew ê jî gelek reng miroviyê teyn. Gelek rengê tozanê teyn, hindan renga şo heme mirov her hez ketin guhdariya wê serwayê biket yo li dîmahîka wê têtin. Dîmahîka yan ku wê wê kêşê ka kêşê klasîkî jî hemî ne wekî êk in. Me kêş cidayê teyn tu dizanî. Divêrê cida yanî azadiya hey bes azadî heke em wasa têbigehîn ku hema çi tiştê hez kein wê bibêjîn wê gavê dê Pexşan nabîte netr. Yan ku dê bîte netr nabîte hozan. Dê bîte pexşan nabîte hozan. Taban. Bel. Te pertokek heye stran û helbest li ser Xwedê jê razî bît hunermend Tehsîn Taha. Belê. Tehsîn Taha çi giringî li dev te heye? Tehsîn Taha helgirê peyama Kurdîniyê bû. Yani ez şên bêjim qutabxana strana Kurdî ya nîbû li deverê bi taybet li başûrê Kurdistanê. Belê. Li Behdîna. Tehsîn Taha hem wekû mamosta êkem mamosta bû ku biye stranbêj. Êkem stranbêj bû ku çûya çiyayî sera Kurdîniyê. Êkem stranbêjê me yê Behdînî bû ku keftiye heps û zîndana. Êkem kes e jî bi hemî stranê bi hemî rengê jiyanê gotîn. Tehsînî peyamek gihand. Tehsînî zeht kirê ku çi qusîrî heye, çi alîşe heye nav miletî de, ew babet bo yî gelekê giring bû bibîte stran. Bêre de Tehsîn Tahayî dema êkem car min dîtî ji nêzîk ve û ez gel axivtîm sala 79 bû Amediyê şeva serê salê bû yanî 31 heyva 12 bû. Li wê rê êkem strana xwe min gihandê lê venabim û wê stranê bi rêka Tehsîn Tahayî bo min rêk vekirin xelkek pêtir min biniyasî tu û ez jî pêtir heş kurdîniyê û strana kurdî bikim. Belê mamosta eger nûke em biçine bêhnvedaneka şi'rî tê dî çi bo me xînît? Êk ji hûzanê ku min dayîne Tehsînî dê biha xînim. Dê baş. Bêt min xem deryayeka kîr e. Belê. Ava wê şiron dike sîr e, rêya yara min a dîr e, bes min her yara xwe li bîr e. Yar çû li xerîba mêhvan e, yan ku yar çû li xerîbiya mêhvan e. Wî parzînkê pir jivan e. Gelek tişt hebûn remz me kar înaye neşoyên wî wextî ber emna Iraqê. Nêzîke wî vegeriyane vegeriyan şahiya dilane. Yar çû dest vala namînît. Ew dê her parzînkê înît. Mizgîniya dê jê der înît, ji yara may dê bi xweşî mînît. Ew parzînkê der dûjana yarê ew ji pişta xwe dana, şîna wî pir kir ji vana dê înît bo bê xwedana. Dîma hiye min ê gotî, bê xwedan her hû namînin. Çi xweşiyê dibê bizav nînin. Bizavê dê xweşiya bînin. Eger em tembel nerênin. Ev êk bû ji wa strana ku biye yan ku hozana biye strana. Ev hozan te kî salê nivîsandiye mamosta? Ev stran ez da temamî bême te 22 heyva neh 78. 78. Belê. Û heta nûke hîşta ya zindiye. Ez şêm bême te po ez wasa dibînim gelek xelk hejê diketa nûke. Çikî Tehsînê bi rengekê gelekê can gihand. Û wî wextê jî xelk têhnî birsiyê kurdîniyê bû. Her çend e niha jî hêşta Tehsîn Taha Şênbê me te gelek gelek xelkekê zor hejê diketin li her çar parçeyê Kurdistanê jî. Belê mamosta. Yani em çi dibêjin ev yekemîn stran bû? Ne, belê wê min lê venabim de bûye. Lê venabim. Lê venabim ha torînê li ser wê soz û evînê, soza vîna mem û zînê ha nêzîk bû dê gehînê. Min navê pirtûkê jî kiribû lê venabim. Her yanî ew jî lê venabim. Navê wê stranê kire navê pirtûkê înwanê wê. Gelek li ber dilê min şirîn e çimkî sera vê ez çûbime emna Saddamî ve ya ku çend çend sed metre ku ji vî cihê dîr ye ku tu nû keça pê ketine gel min dikeyî. Sera vê helbestê, sera vê stranê. Ketime destê emna Saddamî û min gelek nexweşî dîtin. Belê noto êkê heta nû kes êk ji wek kesoyê here ser bilind çikî me xeletî nekirin. Me xeletî eydî nexweşî ketine rêka me sebebê here egerê here mezin jî serokkodîniyê bû lê venabim. Belê û her tu lê venabî. İnşallah çi cara lê venabîn çikî منê heke em lê vebîn manayê me xweş bî kir me mileş bî kir. Belê. Mamosta bêguman şair û stranbêj her du êk du temam dikin. Temam dikin. Dirist e. Ew proza şiirî û stranê bene serî. Tu wek şairekî şiirekî ciwan nivîsandî û stranbêjekî wekî Tehsîn Tahayî. Aya Tehsîn Taha heta çi radê xizmeta helbesta te kir heke em bijin çi nebît ser astê belavebûnê. Biraxê Şivan Perwerî pêtir navê cigerxînî îna nav xelkekê da. Belê. Kazim Sahirî pêtir navê şairê mezin ê Ereb Nizar Qebbanî. Nizar Qebbanî îna. Tehsîn Tahî êka hind kir ku ez zî bihême niyasîn. Ew ê niyasîniyê gelek faydê me kir şilayê tinde şilayê rewşenbîrî ve em şiyan pêtir xizmetê bikeyin. Tehsîn Tahî. Xizmeta stranê dike bi temamî bes ew stran jê dike. Tehsîn Taha gelekî rewşenbîr bû. Heta baş nexwendba zanîba ku ev bi dirist dê şêd vê babetî armanc namekê gehînitin, Tehsînî nedigot. Lê têkeliya min gel Tehsînî em fêrî hinda tiştê dijî bûyîn. Wekî çi mamosta? Wekî meselen dê tu çawa şey deravekî rehe deravekî çawa xizmetê dikey dê çawa xelkê xwe xwe ve girê dey meselen bo nimûne dihême ve yarê dihêm. Ya wî wextî bû çikî pêşmerge li çiyayî bû. Eger nûke ez straneke asa binivîsim bêmekê dihême ve hem yê li vêre. Pêşmerge li vêre û kurdewar ya li vêre û kurdîn ya li vêre û wî her babetek dî zor. Mesela behsê nextoyê kirî. Wextekî kurda next xwarin binê qelem. Te zanî behsê zilm û zordariyê gelekê kirî. Behsê cotyariyê kirî. Cea cotyariyê kirî. Welo heta nûke jî hêşta em mihtacî wê eydê ne. Yanî tu şê bêjî şîret dane me Tehsîn Tahayê. Tehsîn Taha ne mirovekê vala bû. Gelek gelek çunkî kurdîniyê wel wî kir bû. Hemî xînayî ya kurdîniyê bû. Heta mirî jî berî çend roja berî emrê xwe de jî ket mêvanên bû li Holanda. Min êş û azarê wî zanîn û du tişta dibêjim miradê wî bira ku jî rewastî çimkî hingî êketî partî şer bûn bedaxewe û viya bête Kurdistanê ew dixtorê li Holanda xizmeta wî bikirî li vêre lê bine mêvan û hindek qencê to bo zivrî dîtin. Belê. Her çawa bît tes şehra strankî jî ya nivîsandiye salên dûmahîkê heke ez em texsîs kin. Helbesta strankî nûke tu çawa dibînî? Berpirsekî Duhokê yê ku hemî stran heke hez ketin kontroloyî re bêyî kontroloyî nehêne sîkê berî çend saleke çûme yek. Min gotê mamosta gelek stranê têne sîkê yê têne va tecîlata tomargeha bedaxewe hozan ne hozan e. Çunkî şûle min hozan e. Selîqeya nizanim. Ya dizî bît an ne û şûla min nîne musîqê. Lê ez zanim hindek çû yanî wekî kulîlkê di biharê ne bo heyvekê duya siya ew jî bes bû texa cihêlûka evêt bila bi erebî bît muraheq. Belê yanî demê wê ne dirêj e. Demê wê gelekî ku te çi peyamê nagehînî tin kekê min. Bes hema hejekêno tê de ez dilêm bû teheliya filan û bêvan çi peyam tê de nîne. Bedaxewe gote min bê le rê kêj gotê hema bila xelk hej ka çiya viya ew dê gotê bira paşeroja ve dê ser mehsê bît. Ê bêjin diyar e çi hozan hozanvan nemabûn. Vêca ji bê xwedaniya stran bêja rêya ve bî hema her êkî çi bêtin yê dibêjîtin bedaxewe. Mesela êkê ştî Hesen Şerîfî, êkê ştî Mihemed Taha Akreyî eve dê keme nimûne bila dila dilê yê dî nemînîtin. Eva hinde hozanê digotin gelek gelek hêjana. Belê. Temamem dilê min in yê peyamekê digehînin. Şevan Perweriyê peyamekê digehînît, Seîd Gabarî, Tehsîn Taha bes hinde stran bêja divê tu rê lê bihête girtin. Heke rê lê girt ew mecbûr diçin hozaneka baştir da xizmeta miletî baştir bihête kinê da strana kurdî lawaz û zeîf nebît heweş ku nûke ev lawazî bi xwe vedîtî. Çikî berî hingî wextê min da Seîd Gabarî an min da ba Tehsînî an min da Şakir Mihemed Emînî, Semîr Zaxolî ka kê min danê Radyoya Kurdî li Bexda ne tuma dibû heke di bin kontrolê eydê re neçiba. Licne hebû. Licna helsengandinê hebû. Hozan hebû derece êk, pila êkê, pila duyê. Pila êkê deh dînar dane me, pila duyê 15 dînar dane me heqê hozanekê. Belê. Û ya bi kê nehat jî ba da şat bikin. Ev hemîn û kene moye. Hemû çi tiştê dibêjî tu yê bêjî û bedaxewa. Belê mamosta. Çend fere, çend fere şair bi zimanekî xomalî helbesta strankî binivîs. Geleka geleka fere ew strana tête gotin milet hemî tê bigehîtin. Heke hinde peyv tê da bin peyvet asê ew ê guhdarî diket ne mecbûr ew çî pisyar ket ka îlla keteka kêm nebî dê pisyar ket. Xelkekî dî yê sade Pisyar naketin. Dê ser re bûyî tu hejê naketin. Tu bêtin bi zimanê xelkî binivîsî. Te zanî wextê min got zimanê xelkî her kurdî bes kurdiyeka xelk hemî tê bigehîtin. Da stran zî bigehîte cihê xwe gehîte guhê guhdara û çavê bînera. Belê mamosta nûke heke em biçine bêhnvedaneke dîtir. Şi'reke strankiyeke tu bo me bixînî eger te hebî. Min stran dabûna Eydê jî Seîd Gabarî. Silavetin bo Kak Seîdî. Bê dilê min a pir axîna. Ma ka çend hizir û texmîna. Felekê rika li min girtî, evro bir me rêza dîna. Felekê ez hejar kirim, bê mal û bendewar kirim, ji heval û xweşiya kirim, min pê xweş e ger bimirim. Ev li vê re bêumêdî ye, carek ku dê ez zivirme re. Belê. Çunke ez hez bêumêdiyê nakim. Dilê min hû dila jara, dosta te bar kir çû ji mala. Gulê di baxçê me yê tu weriyayî nemaye ew baxçê cara. Felekê ez felekê ez a dîr birîm, ji axa bapî ra dîr kirîm, ji xweşîkê warî kirîm, ma min çima ku negirîm. Paşê ez ê bême ve, ez ê bersiva xwe deme ve. Ez divêya narawestim da da xelkê me bêumêd nebît. Wekî diyalogeke di navbera Ma ez xwe gelê eydê dikim belê. Pişt bê ez ê dibêmê di her xweşiyê me hêne ve. Dil awazê xwe bêne ve. Qet çiya bi çiya nakevin lê çav dê bi çava kevne ve. Û me elhemdulillah ew roj hat. Ew yara te yara cara dê her zivirî te ve vala. Bo min mizgîniya dê înît û nemanê bû dilxala. Fi'lê jin dilxala nemana nav me da elhemdulillah. Belê mamosta gelek can e. Ev ev strane ev helbeste hunermend Seîd Gabarî kiriye stran. Ew dûn e belê. Ev kî salê bû? Ev jî heftê temamî nizanim ku ez ê nûke nik min nehatiye nivîsînê çunkî wextên biriye çapxanê yan ku min biriye reqabean Bexda gota min an tibê navê Seîdî hûzanê hemiye rakin navê Seîd Gabarî memnûe Seîd Gabarî çûbû Silal. Me navê wî û tarîxa Seîdî jî me raya kir bes hûzan ya maye di kitêbê de. Çunkî ji vê pertûkê 19 hûzan refid bûn çunkî min li ser Kurdistanê çêkiribûn. 19 hozanê te ji vê ji vê guva ji vê partûkê ne de lewa partûkek we zeîf bê çare derkeft. Eva xir sansorê belê erê birîn. Erê wala birîn. Bel. Heyranok çawa bûye beşek ji stranê û helbesta Kurdî? Heyranok ziman halê evîndara ye. Tu wextê xwe da. Evîndara çi rêk nebîne pesnayê ku do bikin. Çi rêk nebîne bigehne ê ku do. Ev mobaîle nebîne, ev telefona nebîne, ev çapê ketine nebîne û yan ku li erdekê ê ku do bibîn sanahî. Vê ca da beyta heyranokê neşiya ê ku do bibînin saetekê du saeta. Da bendekê çêket havête ber heyranî. Heyran êkser da zanî pav Xwedê evînavî dilê wê da helda. Ew Japonê heyranî çi divêt? Divêt behsa wê bide çunkî heyran jî her ser wê eydê çîte ne ku bêjin wê zewqê. Hosa heyranok êkî cabayê dîda, êkî behs wê dîda û çi bi kartîna navê dirist ne kartîna ne twêriya ne ku xelkê gundî pê bihesiye. Aha. Pena bo heymat kirin û Ev hêma hûzan yan ku heyranok straneka geleka nazik e. Ma beyna du dildara Dawet be tête kenê. Bi gotin jî geleka bi zewq e. Ev e geleka belav bûn li Behdîna taybet li devera Amêdiyê. Ji devera Amêdiyê jî nav nihêliya. Belê. Min gelek car li televîzyonê got boçî nav nihêliya gelek nihêlî e nihêlî boçî gelek stran nav de hene û gelek bi zewq in û gelek rengê stran û daweta zanin. Nihêliya axa nebûn. Belê. Wextê bê axa bîtin yanî kes nîne bê tê tu biçî witke ye. Şiyan zewqa xwe dir dibisîn. Heta hejêke ne û hejêke neka paqijtir bû şiya hindek kesa ew ê di bin zilma axayekî be an ew ê bê axa ne şiyan kiçê bixwazin bo kurê xwe. Belê. Yanî heta radekî yê azad bûn derbirîna hestê xwe bikin. Belê. Belê. Ez min wê dê min devera Nihêl ya danayî paytextê Heyranûka Behdîna. Belê. Belê. Mamosta demê tu tu hozanê dinivîsî. Te seqayek taybet heye bi tu? Hozan wekî wî mêhvaniye ew ê bê telefon û bê mew'id û bê eydî tête mala mirovî. Belê. Hozan çunkî berî hingî tiştekî mirovê pê daxbar e. Di gavê de ew keriste nebiye tu ravî ava keyî. Tiştekî eydal te kiriye ku bêjin kar tê kirin. Ew tişt, ew kar tê kirin ka dê kengî gehîte wê astê ku wekî birkanekê rabîtin. Wê govê tu nizanî ka bi şev e, bi roj e, bi çi wext e, bes bara petrêl tenahiyê ew hozan li mirovî dibîte xudan û dibîte heval. Belê. Kî şairê klasîk yê Kurd serenca te kêşaye? Dibêjîtin gerdê hebûya me îtîfaqek alî bikira me înqiyadek Rom û Ereb û Ecem temamî hemya dikiş me ra xilamî. Ehmedê Xanî gelek serenca min ava kêşayî. Nesîheta li ser kêşê di Kurda kirî. Mixabin a di vê deqê ji da ez û tê de jîn her hemî cara ser kêşê di Kurda nesîheta Ehmedê Xanî bi cih neynaye. Çunkî dixtorê Kurdîniyê bû Ehmedê Xanî. Her çende gelek hûzanvanê dijî me hebîne bi hêz û eydî bes Ehmedê Xanî kartêkirineka mezin min kirî çimkî şiya şiya jiyan û miletê Kurd dete niyasîn pirtûka xwe ya yan ku te eydê da memûzînê da. Belê. Belê. Di jiyana te ya hûzanî de te çi diviyaye tu bêjî û tu neşiyayî bêjî? Bira ku jî dest pê kir heştê yan ku not û çarê li bêre ez Holanda bûm. Min hûzanek çêkir heme û ehey û soran bi navekî dibêne em navekî hedû jî êk nave çawa em lê keftîn. Min da stranbêjekî yê li Holanda selavetin bûyî xelkê Akrê ye çend em navê nabêjim heval dê zanin kî ye newêriya bêjin. Û min gelek diya wê peyamê bigehînim bo çi bira ku jî peyda bibît. Wextê Sedamî gelek tişt min hebû min diviya bihête gotin. Hema ev stranê min dayne Tehsînê jî Tehsîn neşiya hemiya bêt. Çunkî rêk lê hate girtin. Mixabin heta nuke stranbêjê me neçiyaye li barûdoxeke taybet xwe bînin te pêş hinda tişta dijî birakujê pêşit. Dijî vê ne pêk hatina Kurda bêjîtin. Ev e bo mudaxeka geleka mezin e. Stranbêj bes yê zewqê bêjî tu yê keyfê û methê hinde ciheta biket sed mixabin. Belê. Vêre de geleka fere ew tiştê hizirêt me da. Çunkî hizira me çi hizira me Kurdî niye. Bo min qet ferqe naket kîj part aydî ketin. Ew parta xizmeta milletî dike bi diristahî ew dibêtin pes navê bihête kenê. Bes ew xeletî jî diket dibêt em xeletiyê bikeyne hozan û hozan bîte stran û nav xelkê da belav bibît. Belê mamoste. Tu di jiyana xwe ya şi'rî de di hindek cara te baca vê wêrekiya hete daye? Min li wextê Saddamê da. Em na dûkê nûke ji wextê ez dibaro dibûrim ez hizra xwe dikem ya Rebî kê bawer dikir dê ew cihê ez tê ve nûke bîte kulîce. Çunkî nûke jî bawer bike ji Xwedê dengê wa qîjiyayê di guhê min de li ser daba wa qîjiyê zelamekî min bi guhê xwe gulê bî û zelamekê dî yê gelekê yê diyar bû yê tezîbdayî bû bi kut tek bi rê ve dibirêkî milewî girt bû çavê tu digirêdayî û dîsa wextê ez derkeftîm zelamekê dî îna bi cil û bergê kurdî şaşka şaşkayî havêtibû çavê twî û şîtkayî havêtibû destê twî û bi xakêt kurdî ez nizanim ji kî re îna bû nizanim jî kî bû wextê min dîtî pî menzeriyê dibene jor ve ev hemî baca kurdî niyê bû kekê min wel me kir midîrê asayîşa Duhokê daxwaş min kir gote min boçî tu lêvena binivîsî lan eteraca Gotî tu çi teraci'e nakey kabî tu biçî lêveno bî ser çi te min gotê min heşkiçkekê dikir lê babê wê we nekir min gotê ez her lêveno bim gote min rastê bava ne bes ez midîrê emnê me ez xerîca sahafê me û kitêba te ya bo min hatî cildî heta cildî du nisxe me hindek hebûn dewl qutê babê edey cara kak Ebdurehman Mizîrê gotî ji cildî heta cildî tercüme kir bo erebî dana bo bersîngê midîrê emnê Wî wextî em hemî ê ku dinya sîn û hewa ew hevalê me yê tingî jîn û ke dê me bînin ku em çi dibêjîn. Hindeka şiwa keyfa we ser min hat. Dîmayekê midîrê az emna Saddamî çi gote min? Gotî dê çî stranekê yan ku hûzaneka law çêkey Saddam Husênî heke em qebîl nakin tu tiştekê dî bibêjî. Helbet derî min gotewî kesê wasteyî gel min hatî Seydayê Mistefa silav û rêzê min bûyî heta nuke jî eku dibêjin ew qencawî ji bîr nakim. Min gotê ez hozana bi Sedamî çê nakim. Dê çi me çê bes çi rengê bîtin wî ez ji bê muşkîlê xilas kirim. Bes roja em revî noto êkê heke alem hemiya dil dil nexweş bît keyfa min gelek hat çimkî min zanî êdî destê Sedamî bi min re nagehîtiyê cemaetek wî. Belê mamosta demê me jî berev dûmahîkê çi hege tu bişêt hozanekî bû me bêjît bibîte dûmahîka evê xelekê. Strana dûmahîkê min daye stranbêjekî berî çend roja min da mêhvan bêduhî. Belê. Bitê careka dî ji ber te şirîn. Li min hew dave kevne birîn jîna min têk dabû girîn ji bîr hatin û hevaliya cara. Tête ber çava rengê te. Tête guhêt min dengê te ma kê ez sotim şengê te neşêm te ji bîr kem çi cara. Heval xerîbî em nivîsîbû. Ka kî ve çûn ew kevne roj bîr hatinê te jîn kire doş yê bûy me hesemê dilsoj ez bigehîn me kê hewara. Hewar naçin man dilî da pirça reng Pêça reş rengê spî da, gupal kefte di vî destî da, li min hela tava êvara. Tirsim berî dil tena bît, rojam çît û ava bît, dijmin bi nexweşiya min şa bît, bîne çêrok bû dildara. Belê mamosta zor zor spas bo hatina te û ev roke tu mêvanê vê xeleka me bûya ji bernameyê Aso. Belê bînerên hêja bi vî awayî em gehiştin dûmayîka vê xelekê heta em û hûn û xelekeke dîtir bimînin şad û bextewer. Bo çi civak bendiyê pariyê bike? Axê ji derdê dil neket herçî nedî azarê. Hêviya tivengê bersiva namêt min bide. Avanê şêrê tu nabezin pasewanê dar beriyê tu.